Navê min Rewan Temoyê ji bajarê Qamişlo min. Sala 2001 ji dayik bûm. Karê hunerê di 2012 de dest bi karê hunerê kir. Di beşê govendê de min xebat xebat kiriye. Yanî heta niha jî ez ji xwe ez karê hunerê dikim û di riya govendê re û di riya muzîkê re û folklor re hêm amûra balaban hilbijart ku ez lêxînim ji ber hezkirina min jê re çêbû bi rastî ji ber amûrek folklor e. Fe ev nêzî çar pênc sal e ez amûr lê dixînim. Yanî ji xwe dema dest pê kir zehmetiyên min gelekî hebûn ji aliyê telîmê de. Ji ber mamosteyê wê li vê derê tune bûn. Fe hêdî hêdî hinek kesayet rastî hebûn. Ez ji xwe spasiya wan dikim ku min re bûn alîkar. Yanî ez na nabêjim bûn mamoste ji min re ne sedsedî yanî. Eno alîkariya min kirin ema wekî din bi xwe bi xwe ku Ez fêrî vê amûrê bûm û ez gelek jê hez dikim. Niha ev amûr Yanî zehmet e ji ber li cem me kes tune lêxîne. Yanî wek mesela tembûrê, amûrê din ew jî zehmet in, ne ku ne zehmet in. Bes ji ber ku mamoste hene hinek ter dibin alîkar got lêxîne. Fe ev amûraya ji ber li Rojava bi taybet kêm in yanî. Mesela ew bilûr, zirneyê li vê derê gelekî kêm xelk lê dixînin. Hîn ser tiliya têne jimartin. Fe zehmetiya peydakirina amûrê heye, zehmetiya lêdanê heye, zehmetiya Tu çawa lêxîni, tu çawa fêr bibi. Ev gelekî zehmetiyê me kişand. Niha herî kêm ne wek berê. Yanî hindekî pêşketin heye, çêbûye. Û meselen peydakirina amûra em bêhtirê xwe ji ji başûr tînin, ji bakur tînin. Meselen li Ermîniya çêdikin, em wê derê tînin. Niha cureyê mey û duduk û zirne pir nêzîkî hev. Û heta Her du jî yanî her sê efwan kurdî ne. Yanî pir nêzîkî hev in û lêdana wan jî nêzîkî hev e. Ev her sê amûr lê dixînim. Wekî din amûrê ritmê jî lê dixînim mesela erbane, dahol. Çi girêdayê folklor hebe ez jê hez dikim û ez lê dixînim. Xeyalekî min heye ku em ne tenê grûpa çêkin, dibistanekê bi amûrê nefesê çêkin. Fe hindekî derfet kêm e meselen peydakirina amûran niha min got yanî yê ku niha ez bi xwe lê dixînim ne sedsedîn yanî yanî hindekî kêm in. Fe ekîd yanî ez dixwazim ku demê pêş de gelek kes taybet ciwan ku folklor Bidin pêş û ji bîr nekin ji ber amûrekî kurdî gelekî kevn e yanî ew duduk, zirne, bilûr yanî ev amûrana di çanda kurdî de gelekî gelekî girîng in ku em li pêş xînin. Duduk û zirne ji gelek dara çêdibin bi darê herî wek dibê baş û bi nav û deng darê mişmişê jê re dibêjin. Ew darê abanos çêdikin, darê gwîzê çêdikin. Bi sey herî baş darê mişmişê jê çêdikin.